بلێ تەماشەوانین هێژا ئەv ڕەوشان و یاکرینە گەنم جەه لە ڕۆژاوایی کوردستانی دێ چاوا ببە سەلمان بارود و هەفسەرۆکەی دەستەی ئابووری و چاندنیە یê rêveberiya xweser li gel min e dembaş kekê Selman kek Selman niha ew rêjeya genim her wiha rewşa ceh jî hate ji nû ve hate destnîşankirin divê babetê de ji agahdariyeké ji te werbigirim ku cotyarên me li Rojavayê Kurdistanê xwedî agahdariekî zelal bin belê kek Selman eşte agahdariye werbigir. Belê spas ji we re jî Şixwa îro civînek me hebû berîn ha me soz dabû min lêvegerekê ji nerxê genim re deynin. Me nerxê genim berîn ha diyar kiribû 125 bi rastî. Tev dizanin ev krîza goçê dibe û abûrî û nexweşiya korona girtina hidûda bi rastî mebera sînor tev hatine girtin bilimbûna nerxê kel û pela ji ber vî tiştî bi rastî me got em ê lêvegerekê ji nerxê genim re em ê diyar bikin. Di civîna îro de bi rastî em gihan wek nerînekê îtîfaqekê me got 315 lêre Sûrî nerxê kîlokê ji genim bi rastî. Me îro diyar kir. û duê civînê jî berîn ha jî me nerxê ceh diyar kiribû. Nerxê ceh jî 105 lêre bû û me derfet dabû ticara derfet dabû xelkê xwe û em sînora jî ji wan rivekên goderxin dervî herêmê mey Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Lê bi rastî me dît roj bi roj nerxê ceh bêtir ev ticarin ev kesana êgo ji cotkariyê me dikirin ji xelkê me dikirin bi nerxekî gelkî erzan heftê û pênc û heştê bi rastî me dît gelekî êşandin heye û gazin heye û rexin gelek tên ser me. Me divê civînê jî me biryar da dîsakê 105 em hemî bikirin berhemê ceh seranserî Bakur û Rojhilatê Sûriyê û ji ber vê jî bi rastî me dor heft navenda ji ceh tenê vekir di navend li Cizîrê navendek li Dêrê navendek Reqayê navendek li Kobanê û ev girtina me ceh jî me got em ê dokma ne çewala bêtir ji bo mesrûfa wê giraniya wê ser cotkariyê me têne bin em ê dokma ji wan bigirin û ji heftê meha şadê em ê dest bi girtina nerxê ceh bikin. Kekê Selman min dixwest ez bizanim niha piştî ragihandina biryara we ew yekî ji alî cotyaran ve çawa hate pêşwazî kirin gelû dîtina wan çi bû sekna wan çi bû li ser vî nirxê nû gove destnîşan kirî. Belê ji xwe me berîn ha me civîn kir ew civîna me jî ji bo nerxê ceh bû. Piştî diyarkirina me ji nerxê ceh û me azad kirîna ceh û firotina wê vekirina sînora di wê civînê de ew yekîtiye cotkara jî ji me xwestin got em dixwazin hûn lêvegerekê ji nerxê genim re deynin roj bi roj rewş aloz dibe zorê mewad gelek buha dibin ev nerxê we diyar kirî 125 bi rastî gelekî cotkar pêdêşin me jî duê civînê de me soz dawan me got em ê lêvegerekê jêr çêkin ji ber vê nan bi rastî me tev rêveberiyê xwe yî xweser me ew me dawwe kirin û me ji wan got hûnê civîna çêkin ji hemû komîtê xwe re û ka hûn çi dibînin munasib got nerxê nih ji genim re piştî govrojmer pêşniyarê xwe têbînê xwe şandin bi rastî îro me civîn kir ser wan têbînê wan ser wan nerînê wana em gihan yek îtîfaqê got 315 bin 315 lîre ji nerxê genim re. Kekê Selman tu gelo sînorek heye ji bo kirîna we ya genim re ceh re mesela ew qas ton genim em ê bikirin ew qas ton ceh em ê bikirin yan ve tu sînor destnîşan nekiriye ji bo wê yekê. Xweş boy ceh me em ê tevî bikirin me got wek biryar daye ceh bi timamî me bikirin ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê û genim jî wek ji me re pêdivî xuta me mexzûn kêmanî dor 500,000 ton em ê bikirin evaya ji boî tovê bizrê û ji boî ardê bê salê werin bi rastî em ê vana bikirin gor embarê me gokarin em û derman têxin van embara de û êdî jî bi rastî em ê bikirin wê hinganê wek bêjim em ê rê najiyar bibînin.
كيكي سلمان هر وهنو هالا جور آگاهداری اما سالا پارجی و سابوکو گاواکو رژیمی حکومت شامی نرخک جبونی گنم و جهشی دست نشاند کر هنج جوتیارین روجابای کورسانی بطایبه جی ایکو بريغز عربن گنم و جهی خود فروتنا حکومتی اون چاوری وی دکن گلو ایسال وی چاوا به او روشکک سلمان اون چاوا نرخاندنا و سر وی اکی چیه؟ براستي صالي تشوجي وك حكومتي دنا فند فكرن او نافنداناجي لقام شلوبون نرخيوان راستج ايما بلنتربو لتبلو ولو دمك كرت براستي حكومتي او كري شغلي سرسي صد حزار طونير بصدو نوت صد حزار طون كري وسكنان پشتی ساکناوینا خلکی ما براسی جودکاری ما بری خدان نافندی ما جمر آنین ایصال حتی ها تکار حکومت جیرلو نکردی براسی حتی ها نرخ حکومت 125 لیره اما بو 315 بله گلک سپاس هفسرو که دسته عبوری و چاندنی ریو بریا خسر سلمان بارود و گوشت رقا تلگلم